ثلاثة اعتداءات من تركيا على البنية التحتية في شمال وشرق سوريا. Tirkiye sê caran êrîşî binesaziya Bakur û Rojhilatê Sûriyê kir. Tevî dorpêça li ser me, lê me bihayekî giran û mezin da. Wan nexweşxane, dibistan û hemû wêstgehên av û kehrebeyê bombebaran kirin. Heta niha em ji ber wan êrîşan zehmetiyan dibînin. Dîsa jî em li ber xwe didin. Bi Yekîtiya Netewa Demokratîk em dikarin armanca xwe pêk bînin. Ew jî aramî ne tenê ji bo herêmên me, ji bo hemû Sûriye. Em weke pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxwaz dikin ku em hevbeş bin li vî welatî. Em bi hev re pêşeroja Sûriyê diyar bikin. Em nikarin wekî beriya 2011 bijîn. Hemû pêkhate dixwazin bibin hevbeş bi biryarên siyasî yên ji Şamê derdikevin. Em nenavendiyê dixwazin. Ew nenavendî dibe ku aramî bo herêma me û Sûriyê bîne. Tu pirsa danûstandinên li gel Şamê û rejîma nû dike. Her kes backgroundê wan nas dike. Ew cîhadî ne, dixwazin dewleteke xîlafetê ava bikin. Em jî dixwazin ezmûneke pêşketî pêk bînin ku ji bo herêmê û cîhanê mînak be. Em şer naxwazin, me gelek şehîd dane. Em dixwazin bi danûstandinan pirsgirêkan çareser bikin û em hewl didin bi riya navbênkaran vî tiştî pêk bînin. Raya giştiya cîhanê jî li gel me ye. Em daxwaza nenavendiya demokratîk dikin ku gel karibin xwe îfade bikin. أن يكون هناك شعب يستطيع يعبر التعبير عن إرادته هذا ما نسعى إليه.